Zir û ev ev mesref û ev naylon û û ev borî û. Mam Seîd yek ji cotyarên devera Şingalê ye. Piraniya temenê xwe bi karê çandiniyê ve derbas kiriye û xwedan ezmûneke baş e di biwarê çandiniyê de. Tê tika tiştek demekî fereh nake. Di ev sale de nêzî 40 milyon dînarên Iraqî li zeviya xwe mezaxtîne û debara jiyana wî û pênc malbatên dî li ser dahatê vê zeviyê ye. Lê di niha de nebûna derman û pêdiviyên çandiniyê ew dilgiran kiriye û dibêje, rê bi wan nayê dayîn pêdiviyên xwe yên çandiniyê ji parêzgeha Duhok û Mûsilê bînin û ditirse tûşî zererên mezin bibe. Hikûmet rê nede ma bi wê xwedê em ê xesirintî û bi wê xwedê kêmiya divê, derman divê, tenqît divê, şixulê bûstanan ne rojek û di done weke zar wekî hita neyte roja çinînê la dîm jî re divê û rizqê pênc mala ye ji xêrî me jî û em jî sê çar mal li ser xwedê vî bûstanî dieyîşin. Bi xwedê me divê rê bidine ma û em çin kêmiyayê ji xwe re bînên û em çin dermana bînên û teqrîba 45 milyona mû li vî erdî û li vî bûstanî mesref kirî. Herçend di niha de ji ber hebûna vayrosa korona qedexeya hatniçûnê li piraniya deverên Iraqê hatiye ragihandin, lê Rêveberiya Pişka Çandinê li Nehya Sinûnê bi hevkarî digel lijneya berhengarbûna vayrosa korona biryar daye her cotyarekî pêtivî bi derman û pêtiviyên çandiniyê hebe, belgeyek ji aliyê rêveberiya wan ve dê bo bihête duristkirin û ew cotyar dikare seredana parêzgeha Mûsilê bike ji bo kirîna hemû pêtiviyên xwe. Çandina deymî 100% hemû hatiye çandin û çandina abar irtîwaziyê jî îsal ji par zîdetir kiriye. Par teqrîba 100 sîbe hate çandin, îsal nêzîka 150 wîn hat cihazin. Bes ma tensîq çêkir bi hemû cîhata re. Hecê çi jî re bê bi canibê zîraî bê, heka teslîha derasa bê, heka terektira bê, heka at xiradê mustelzematê çandinê di abar irtîwazî me tensîq bi seytara hemû kar re çêkiriye. Hecê vê bila bê me kîtabê dinê te û em dikarin û şev û roj daîre vekiriye jî. Sererayî hebûna çend cihên firotina derman û pêtiviyên çandiniyê li qezaya Şingalê, lê gelek caran pêtiviyên cotyaran li wan cihan peyda nabin. Xwedanên wan jiya jî li ser vê yekê çend sedeman didine diyarkirin. Xwedî sebeb em berê ji Duhok û Erbîl tanî û niha vêca Mûsil a û nahêlin ticareta wisa me dinin derbazî Mûsil jî bê. Heka sê panc ma dibêjin seb'în bilmiye ji mewadê me hemî ji Duhok û Erbîl bû û niha rê nîne em bînin. Salane debara jiyana 70% xelkê Şingalê li ser karê çandiniyê ye. Lê piştguh avêtina kartê çandiniyê ji aliyê hikûmetê ve ew dilgiran kirine û gelek caran cotyarên deverê tûşî zererên mezin dibin. Nezîr Şingalî, Radyoya Selam.